Selamun aleykum. Ez ji êla redka Memê kurê Bekir, Bekirê Mihemedê Misto, Mistoyê Celîl, Celîlê Qecer. A wexta şerêkî Ûris ra jî hatine derbazî valî bûne, rehmetiyê bavê min got ez terkiya Evdî ez kirime terkiya xwe got wî çaxî ew solne çoçele hewne digot pehniya wan ha mîna mîs bûye çi bûye sapok bûye xwe jî. A got ez terkiya wî şiyar bûm got em hatin got êla me em bêjin ewa geda hinek ka em bêjin wê derê gule direşandin. Hetanî em bêjin bin tesîra nîşanê derkeve, îca got ewana hineka vira çok vedan, îca hineka bin tesîra atêşa wan de heywanê me, malê me gi dizivirin danîn dihatin. A got law welleh navê yekî Miho got ew qutiya ciya min eşyayê wê got wê Wêya kirûn got çêlekek û got ewî danî got hema ayînê ew çêleka ji hewîn qetiya revî çû got ewî ji da pey çû diha nehat. A got wexta ke ez hatim got gotem ez peya kirim got got belkî here binye re ew heye. Gede hatin nehatin got newal kete ortê got ez çûm got min lê nihêrî tênî got wexta ez zivirîm got gurek min derket. Got gur ez dest devê xwe wî te paqim yanî yêra wî ji belî û heta rehmetî wefat kir. Got gur deva vî te min got ewî Evdil ewê Evdî got kire qareqar got kurê wî Celîl got Ewî ki şerre de hatiye kuştinê got ewiya got pişt xwe zivirî got zivirî hat got hema ewê çoçelê ve min jî qafê gur de dayê zanî a got got kur hela binêre ew gur e çi ye got ew se ye Bekir girtiye a got revî anî hat ez wexta ewî dî ew xelas bû kuro got çû xelas bû got tiştek nake ez ê lêxim. Ew bi dest min der xelas nabe. De son dixwarin got rehmetî bavê min xwe jî dewî çaxî 15 16 salî tam dihate pîrî. A got ez anî hat got ez ji gur xel got gur ça revî çû got ça nîşan hilda lê xist got axlê pêz hebû wê derê. Her lingê wî ye pêşîn dikeve walî êxil yê paşî jî dikeve valî êxil. A got anî hatin qut qutî kirin got ez ortê re derbas kirim got got belkî gurê har be. Awalewî şerî de jî asta ku ku hinek atêş dikir, ji hineka mal, zar, çolî çocix top dikir dianî, ku ji hinek disekinî wan jî atêş dikir, ji ewana bin destega wan de a vî qirarî ku em hatin şerê Uristan. Ewana asil isa dojinda wexta ku çûne Mukrînî ne, Muxrînî ne, Muxrî ne yanî zîlî Muxrînî ye. Ji birê xwe re bêjim Axê Xelo digotin mesela Zozana Evdiyê Misto digotin mesela Mihemedê Misto kalkê min bavê bavê min pir zengîn bûye salê sê hewşivan digirtin du du sa pezê nêr yek sa miya ew wî çaxî nika şivanê Rehmetî kalkê min jî nigal cem me hene gundê me danin. Şu anda yanî tornê gundê me danin. Yek ji gundê me derket çû me rind hev nas dikir. Wana digot yanî kalkê Mihemed got pir zengîn me got jê re digotin gula siyara Evdî re digotin hetemî teyre çimkî pê teyr va diçûn nêçîrê em bêjin apince ew dikir wan dera diçûne nêçîrê mala Celîl erê em bin ê ji wê şûnda mala axê xelo dojin ewana zaten çar kurê qecer hebûne yanî İsmail yek Celîl e yek Nado ye a ji birê xwe re bêjim yek jî Mala ya Xelû, erê Xelû Elî. Wan heçar biran in yanî navê wan yê mezin Celîl e, di wî re Xelîl e, di wî re Nado ye, di wî re Elî ye. Elî jî rehmetî wexta şêst salî dû diçe dizewce. Em bêjin zarek jê diwe navî datîn Elî. Elî jî nika zuriyeta wî ya ewna jî İzmirê nin yanî bavê wan nevî qecer bû. Yanî bavê wan nevî qecer bû. A ji birayê xwe re bêjim. Hevalê Îranê jî ê navî bîra min çû Wanê. Ew jî dên em qecerî ne feqet ez nizanim van ewa gotî bêjin em bêjin Îbrahîm Axa wê de em hev nas dikin wexta ji hev qetiyane ew berve Wanê çûne ev jî berve evê hatine. Îca min got Ji kurê ew ê zarê birê wî jî yanî xwedoyê şew şewê biro biroyê qecer. Evana jî a nika li Eskî Qazê Sîvasê ê ew ê nin Eskî Qazê Sêlîmê. A gelek jî nika çûne Îstenbolê newiyê wan filan bêvan. Di bingeha gund de heye yanî em bêjin hê eskî qazênin. A ji birayê xwe re bêjim ez selamê xwe jî ewanê wanê re dişînim ser çava ser sera erî em kurêya pê hevin. Ew li dûn em mikurî yanî mixurînê hatine bo loma dûn mikurî ew nayêjin mixurî dûjin mikurî yanî. Ya evana ez nizanim adrêsa wan nizanim ew wan nizanim nika wextekî apên Fetah rehmetî wana çûne wira van Özal pêwne wana jî gotiye erê isane İbrahim da wanî qeciye ji wan loma xeydî evana Ew ê bi se kê derê de axatî hewiye bi se ha Hemze axa da Hemze axa da ew biye îca evana wê derê çi derê biye min ji wî pirsî ew îro min re telefon vekir min got mana qecerbûnê jî em nizanin got mana qecerbûnê got wextekî em bêjin Îranê got şayê Îranê em bêjin ew kirine wana va hev xistine çi biye çawa biye gelek dikişîne ê pêcekî me xeber da xwedatî Ew jî gostan e. Yanî ew jî ku em yalê Diyarbekir yanî Sîlvanê nizam kê derê çûne. Ewana em bêjin qecerînin feqet İbrahim da hev qetiyane. Yani İbrahim da hev qetiyane. Wî çaxî sa axa tîge sa çi biye em bêjin hev qetiyane esa ew bûne zaten loma ema se wê re mala ew re gotine mala axê qecer da nizanim artıq. Ew jî min re got ku yanî eva mesela sa şay Îranê em bêjin wira de qecerî wira de aha bûne. Zeyneb a Misto, Mihemedê Misto, Evdiyê Misto. A ev re dane nika ez hew zanim mala wan Qersê ye. A mala wan Qersê ye ez wêya rind nizanim Seîd Merûf e kî ye nizanim. A qîza wê jî wexta ki ew biye dane Ûsivê Emoyî Motî gundê me de nika zarê wî me re ji duên xalo. Sê qîz sê kur û qîzek jûra maye hê jî me re duyên xalo. Ani ser. Yer ewan ewan malê mota ew jî qantrevatê wine yanî walî erez tev hatine gişk. Aca bûyne te wê Ewana jî hê me re duê xalo yanî zarê wan me re duê xalo. Ewa ista biye. Qusurê bibarîne ewa wirda min ya nişko. Xeca Misto, Mihemedê Misto, Evdiyê Misto. Ayja wexta ke Xecê dine Ew Seyd Merûf e kî ye nigal zix çê ye nizanim artix a ji wê derê jî lê jê Zeyne diwe Zeyne wê jî dine Ûsivê Emo a ew jî em bêjin yalê rewanê qantrevatê wî ye dane Ûsivê Emo ew kirine navê bîra min çû Ewna nigo zarê wan ji gundê me de û rehma Xwedê lê ew ji mezin bûn wefat kirine hersê Kurê mezin jî wefat kirine lê yê piçûk jina dinê hene hê. Ewna me re digotin xalo wele zarê wan jî hê me re dojin xalo. Yanî wê wir de ew biye yanî. Zeynep qîza ew ye. Cewhirî, Cewhira Misto ye nizam wele artık xeca Misto ye nizam wele. Wele ew jî ha got wexta ke Hecî Taro kalkê. Mala kalkê min Simowan e, got Hecî Taro Devava wira çû hec, rehmetiyê bavê min re yek jî apê min Elî re. Van her rehmetiya re tizbîke hereke re tizbîke kokê. Got eşyayê xwe jî hazir kir. Got salxêk dan got got meleka nazir kiriye gotiye milyaketa deng hatiye nazir kiriye gotiye Hecî Tanrî verdi buralardan gitmez. A got wî qirarî eşyayê xwe hazir kir, eşyayê xwe gişkî yek bişîne mal mal got bela kir. A got xwe jî nehat yanî wira ruh daye miriye rehma Xwedê lê we. A ewa tizbiya jî yek cem rehmetî apê min û heta wefat kir jî hebû. Ya rehmetî bavê min jî wexta ku desa candirme ye dêsta bû li hev ye serê wê îmam wê zêr çêkiriye. Herhalde Seîd Merûfek ye jê xwestiye ew jî girtiye hediya dayê. Ew tizbî jî wira maye. Ada wele Vir de jî em bêjin gelek tişt bîra min çûne, îca berêkê ve têne bîra min, tik do jî isa dikeve bîra min. Edî em çi bikin hetanî Xwedê mezin e. Yanî aha gotiye ez ha rehet rûnêm, qafê xwe dîzmîş kim, gişkî yek yek bînme bîra xwe aha mîna xwe te rûnêmê em xwe re xeber din. Yanî telefonê va erê va meriv gişkî nikare hev bîne. Lê Reso jî ew ê hatiye ba bav û gundê Embaretê niga jinek wira xwestiye Reşo wira biye Reso. Reso xwe wira biye Reso Hecî İbrahîmê Alincîkê gelek hatine mala me ez hîn ne Almanyûm dihatin mala me de distiran ez ha 18 19 salî mala me dû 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 heşer meşer tevî Hecî İbrahîmê Alincîkê wele rehma Xwedê gişkave. Destê xwe da ber guhê xwe digot mîna sîtileke çarçemil dikeliya. Min xwe çavê xwe jî dît em jî çend caran. Îca wî çaxê wesayît tune û nisa ewana dihatin nika gundê me Îdirê ve biye tev hev. Dihatin mala me du roj sê roja diman îca digeriyan dihatin heta ku nehatana cem bavê min rehma Xwedê lê Xwedê jê razî bûn nediçûn yanî. A dihatin rehmetî bavê min didîtin îca diçûne Wera wera jî ciyek rezo lê bû û pîrekek jê xwestû. Ji lawiya sisiya ya were. Yê ja careke bizîrin batana mala me dîsa jî yê bigotana xeber dana wele heta em çûne ew ê. Rehmetiyê Mele Şewket wexta ku wefat kir kurê apê me bû em çûne Mûşê. Ez ji teze zewicî wî çaxî. Em çûne serxweşî Hecî İbrahîmê Alincikê bîst û em çûne hilde û gotu wa heta zarê Bekê ez gazî nekmê qe îmkan heye. Ramê xuşandû gotu wê îşev îlla bûne mêvanê me. Wele ê pêcekî jî wî çaxî Xwedê jê razî we. Yanî em ser hespa çemê Muradê bihar bû wexta derbas bûn. Ser qaşa zîn em ser çoka sekinîn. Ava Muradê sar rabû yanî em çûne mala mêrik, Xwedê jê razî we gazî me kir û Hecî İbrahîmê Alincîkê sireçikî fena û xwe jî zengîn bû mêrikî. A boyneta wê wele me nanê wî jî xwar. A resto xwe jî niga Bekirya em bêjin aha ye Bekirya henin Navê ewekî ye, qebîlekî ye yanî mala xano em bêjin erê redkan in. Ji wî şûnda Hecî Şewa Emer jê re digotin rehma Xwedê lê be Emer Topal me hev di rind nas dikir. Wele dawiya wê jî wexta ku ez çûm çûme îznê vê dawiyê de çatanek ka min do hûrgovê ser qeyntera wî yê bihata tartmişkirinê em çûne ser qeynterê hundir de û ez çûme desta rehma Xwedê lê we aha min nihêrî Got tu kurê kî? Min got ez kurê Bekir im. Wellehîn wê ewa xwe wê yaşê xwe rewş ser xwin. Sê cara destê xwe da ser sîngê min. Ez kaşî ber xwe kirim, paç kirim. Yanî esil gundê wan Heqvêrs e. Ji Çamurlî yê re em bêjin otlecaxa wan heywanê wan bû wî çaxî. Aja em bêjin Evdilhemîd kurê Hecî Şewa hê heye ez rind zanim. Par jî sal rehmetî birê xwe ez çûm hat û serxweşiyê Xwedê jê razî ye xêra wî qebûl ke. Lê Hecî Mecîd zû ve wefat kiriye tey fotrafek jî wira heye. Yekî gotu eva apê min Emer e na ewa. Şewa wê bavê wan e. Hacî Mecîd e, Hacî Evhemîd e. Hacî Şewa ye. Emer jî em rind nas dikin, birê wî Şewqî jî me rind nas dikir. Ewna gundê Heqvêrsê de bûn. Em Pilûrê de bûn, gundê me rex hev bûn. Nika gundê me hez dikir bûne tev Îdirê merkez in yanî. Ewan îşana ez rind Xwe re qebîlek e wele gelek ji wan nika çima ku mala qecer em bêjin gelek hinek ew dûn qe ne qecerê dû em her kes koka xwe zane ewa xwe zane wele yanî aha îş em bêjin wexta ewê da jî ew şer da Te ew tê gavan behsa Evdilcelîl kir. Evdilcelîl wî şerê ewê de hatibû kuştinê. Pir nîşancî fena wî ye. Yanî mala Qecer gişke nîşancî bûne, gişke ew bûne yanî gu xwe re ew dikirin yanî ne vala nedisekinîn. Rehmetiyê bavê min jî hasta nîşancî û heta dawî de salê paşa re bû ew nav me de hê sola ada ewê mala Apê min Hecî Ev Kerîmana hê Bedikanlî ye. Redkanlî û çi terîbiye kirine Bedikanlî. Tapiya de herhal desta biye. Soada me jî wextekê li ewê eskî Qazî Yilmaz bûye. Rehmetiyê bavê min qirxê kê tarîhê de guherandiye. Kiriye tekîk ez nizam çima sa bûye. Ew jî min derxiste piyasê yanî qirxê kê de bûye. Pîreke laz, keçikeke laz xwestiye wî çaxî. Herd birayê min e mezin jî rehma Xwedê lê ye niga ewana cuya wana saniye tê xwendinê. Ya min xwe cuya min motî em bêjin. Lê ewana herd bira em hersek bira dêkî de ketine rehmetî girtiye ewa herd birê min e mezin ser wê nivîsî. Ew jî çiye ber rehma Xwedê. Ewela seka san dünya. Nika evî şerê me Cemaldîna va ha bûye. Yek yalê Elegezê tê kuştinê davêne îstiyê redka. Ê evê redkî wele nizam texmîna min nika mala wan her eldeqa qizmanê ne ji wan kune nizam. Besî mîlî ye. Daha yî biçana ku gotiye bira min bûn ez mala bavê xwe bibînim ez daha nikarim herim. Ew wexta ku evana radibin Îbrahîmê Axê, Evdilcelîlê Evdî, Mihemedê Xelo ji birê xwe re bêjim yek ji yekî şerqî nav de heviye navî min bîr kiriye. Ewna jî red kînin yek jî xwe jî xar jî wan biye çi wiye nizanim. Yek jî rehmetî apê Simo. Ewana tev radon diçin. Wexta ku diçine wê derê em bêjin wî ciyê têne kuştinî merivekî wan heviye. Diçine mala wî ya nanê nîvro ye. Nîvro nan, nan tînin. Ewana ji duyên derekî redkiye. Bûkekî pêş de dişînin divê sîlah têkeve destê qecerî û em bêcer nakin. Eva bûka tê hêşiya kon, evana sîlahek datîne hêşiya kon, digre ma karzmê van tivinga gişka hev diguhere. A ji birê xwe re bêjim duê eva yew çi qerebalix e, ew jî mêrik dibêje heyran mala xwe de hûn rûnênê. Dev kurê filan kesê ye, ey katiye kuştinê. Hinekî xwe radikişîne, miletî wê ketiye wir tê xwe re yê re xwe de rûnênê. A ewa rehma Xwedê lê ve kalkê simû helana devana divê hî mi devê ciwanyon yê bêjin me qeceriya kirine meserî. A evana radin destê xwe bavêne tivinga lê nêre tiving naxebite. A kalkê simû got pir direviya got yanî ista direviya bê ecab. Yanî salxêk dan ku hespa pê re nedigiyan de nûze martin. Eva di reve xelas dibe. Evdilcelîlê Evdî hêşiya kûn diqelêşe. Tivinga xwe li der lê dinyê re naxewte. Wira de li tê lêxistinî. A Mihemedê Xelû çadirê de tê lêxistinî. Îbrahîmê Axê jî peniya xwe va birîndar dibe. Qerebîna xwe dikişîne, xwe dikişîne ber kevirê bêriyê. A salxêk din duyî cixara xwe dipêçe, xwe de ber kevirî bîrî qerebîna xwe derdixe yek hew dikuje. A Mîrzê Şerqî jî wî çaxî Mîrze wî herhalde navê wî. Ew jî pêş mala tê kuştinî. A ji birê xwe re bêjim Îbrahîmê axê qerebîna xwe dikişîne yek hew dikuje çar mêrê wan dikujin. Heta dixine gazî duyêm yan cûava ku mêrê berke bêriyê koka we anî. Eynî ew bûka tê par re ve lê dixe dikuje. Îbrahîm jî wisa tê kuştinî. A de wele cayê dine qeceriya mala Evdeqorkê jê re gotine. Ez nizanim çînin di her hal de tora me Hesen Axa ne nizanim wele. Ez hew zanim malê wan niga jî qersênin kulin nizam. A ji birê xwe re bêjim Isaka cayê dine vana evana tênê eynî wê ewê sê mêra dîsa dikujin malê wan talan dikin. Caltiyo kurmanca artık tê çi bêjî. Biye artık. Eva mesela vê evê asil aha biye. Yani bira kes yanlış ew nebe. Yani bo şine avîtne üstî qeceriyo qeceriyo jî hatine wexta kisa bûne. Heta gotine ya wev mêkara me re ew ê dikişînî besê ber van digere vana hildide. Dû ez herim îlla mala bavê xwe bînim de got besê jî çi bigota ew bû yanî got ewan qecerî me çûne mûşê jî rûyê besê de çûne. A dîsa te selam dikim tê me çavê te a eva kilama jî yanî aha hatiye gotinê pîrike pîreke bi rûkî heviye ewê gotiye. A wê pîrê jî Mihemedê evê gotiye navê bîra min çû. Mihemedê dengbêj yê Alûtê ye. Bi rûkî ye. Min xwe jê dî. Wexta ku ew kirama sift e got cem min em çûne evekê dawetekê wira hundir de rûniştin kiram digotin. Evî ça ev kirama got bû pire pira hêsra çavê min derket ez revîme derva. Metê min wan hatin ber min geriya zanî me hundir mêrik hilda got got heyran welle qusûrê biborîne min nizanbû tu qecerî. Ema got kilame milet ji xwe re gotiye em jî dojin. A wele yek jî niga xwarzê me ye herhalde ewî ewî de TRT de ewa jî reso gotiye ema navê van meriva kişkî yek yek tê de naje sade dê Îbrahîmê axê. Ema Mihemedê Bekirî ê Birûkî yek yek gişkî rast doje gişkî rast e yanî de axtix selamê xwe te re dişirîm pêş min wekîlê selama we yanî mesele ev e. Meseleke rehmetî bavê min e aha jî heye. Wextekê li Qerekosê ê dormelî jî ser navê xalê min lê xistiye. A wira ez nizanim. A însaneke bûye gotiye ez ê pêz bistînim derxim zêde pere kir em ê hevparî vekin. A wî çaxî jî ez nizanim sed zêrê Reşat mî dayê çi dayê ez nizanim. Rehma Xwedê lê be. A welleh ez xwe hê nezewicîm em bin dara me tûtê de rûniştibûn. Camêrî Xwedê Hecî qebûl ke yê biçû hec sê heft camêr şandin. Ez nizanim kî bûn. Hildan gotin em cem filan kesê tênê. Yê here hec gotiye vê dinê çi dixwaze bira bixwaze ez ê bira min helal ke. Wele ewan mervana jî em tev rûniştûn çay jî anî hat heta ez çûm hatim. Rehmetî de got wele ez helal nakim bira qusûra min jî nenêre. Kuda diçe bira here wê dinê ez ê yaxê bigirim. Wele eva kelîma jî min guhê xwe bîst. Ema kî ye? Kî nîne em nizanin. Ha wî çaxî min ev jî dî. Got kalikekî me jî hew ye. Got hema wisa şev Sûzûka radû diçû lê dinêrî hespoya bin xwiyê de maye. Hespoyî hema wisa bin xwiyê de maye. Got lê nihêrî nawa tiştekî got çû pişta hespê qîr kirû. Got pişta hespê qîr kirû a got ça çû lê nihêrî got elk pê ve zeliqiye. A got wê saetê derziya pola pola te çiye got derzî ber pêsîrê re kirûn. A got isa ku hemasa wê malê re got destê wî jî sa bereket û got Yanî ew ê hevîrî xelas nedî û got çi dikir xwarinoyê xelas nedî û got pênc şeş salan mala xwe de xwî kiriye. En sonde got yekî zarekî gotiye ew ê nan patiye zarekî gotiye ez birçî bûme. Ew jî gotiye de tu awerî derziya vê ewa min veke pêsîra min derxîne ez nîn bime te. Ew duê ew zara çewê pêsîrê jê derdixe got duê salxêk didan got got xwe dide ser kulekê. A got wî çaxî xwe daye ser kulekê got pîreka dikir nedikir ew hevîra xelas nedû. Got serê xwe kulekê de xwar kir got got girkê xwe bikin koka wî ya jêkin bavêne nav teştê. A got wî çaxî xelas bû. Wele eva mesela ji kalkê me de heye. Îca qusûrê nenêrin wele em nizanim biraw. Vira hene êzdî hene niga ewna ji gi dojin wê behsê dikin navê mêrik dojin ewa wî dojin tûra wî dojin ez meterim xwe re. Xwedê.